Ez Mûsa me, ez eşîra Dudêriya me, paş navê min Tan e. Ez eşîrek pir mezin im, eşîrek zaf mezin e, ez wê eşîrê me. Ez li navça Cizîrê gundek heyî navê wî Genday ez hatime dinê. Hatina ez hatî dinê pê vi tişta tê bîra min bîrewer bî ez koçer min ewa yaşebûna min di koçeriyê de derbas bûye. Em zivistana dihatin dora Cizîrê wa da koza û em heft meha li wir diman, piştî heft meha em ber bi zozana vi diçûn. Zozanê me jî him yê germ hebû him yê sar hebû. Dema em çûn yê germê ew eşîr kê dê belav dibû li navçeya Xisxêrê Bewraya Baliyê Sêrtê em hemû dihatin wê dê digotin deşta Rava em tev eşîret olarak dihatin wê dê. Îcar em dihatin wê dê cîkî pir fere bû û em wê dê diman weke 40 rojkî em li wê dê diman em eşîrn hemû dihatin ba hev û din û em hemî xweyê hev bûn eşîrê jî ji 12 bava tê meydanê. Em Dudêyî bûn, em Mîrzaxayî bûn, Deştoyî bûn, Etmanî bûn, Şemsikî bûn anî 12 bava tê meydanê. Ji wê dê pê ve me îxtiyarê xwe, melayê xwe, feqê xwe me jê re konik datîniya ser wê dê ew diman li wir em derbazî zozana dibûn. Zozanê me jî em ji Xisxêrê derbazî pira ava reşa aniya bêdarê du pir hebûn. An li wir de derbaz dibûn an wir de. Em diçûn navça Neqebêna Miksê û Westanê de bi kurmancî Gawaş, Baxçesarayê. Em li wir diman. Em dalimîş em dîsa çûn ser zozanê xwe, zozanê me jî yê me bûn ne yê kesî bûn. Em li wê dê diman. Em diman heta wek îşê du meha. Gava dinya bicemidiya çêrê me nema em dîsa eynî dadigeriyan dihatin deşta rava û du meha jî em diman wê dê û jê pê ve her keskî diço koz ji xwe re digirtin, her bav bav diçûn ji xwe re gunda koz digirin diçûn ser ser kozê xwe. Em me yaşa me jî me li ser heywan bû, pez bû, dewar bû, bizin bûn, ev bûn. Îşê me şivanî bû, pê ve em em çar bira bûn, yekî ji me şivan bû, yê di li malê bû ji xwe re keyfa xwe û zewqa xwe dikir. Yek dibû şivan. Wek vî vî çew ewa hate wek 20 saliya min di vir de derbas bû. Yanî di vê çûn û hatinê deşt û zozan û ez çawa ji te re dibêjim derbas bû. Di 1970 de em ji eşîra xwe dilman bûn em çûn alê Beytilşebabê. Em çûn wê dê li wê dê eşîr li me hatin hev û din me şer kir. Me şerê sîleha sê şev û sê talanê me du kerî heywanê me birin. Me li hev de du sê şev û sê rojan me şer kir. Me heywanê xwe ji wastand û heft insan ji me birîndar bûn, heft jî ji wan birîndar bûn û em dîsa dageriyan em ji eşîra xwe dilmayî man. Kes me ve hawarî nehat, kes jî nizanî em çi çûne çi mane. Em hatin dîsa eyn deşta rava kaniya bizmala me li wê dê pezê xwe qom pêli firotin yek heywan me nehişt. 10 saliya xwe de min şivanî kir. Yan el ber berxika bûm yan el ber pez bûm. Tabî çar sê birayê min jî hebûn me xwe li ber hev digoriya. Heyekê me 10-15 roja diçû. Ila yek şivan bû. Ji 15 saliya xwe min ew koçê min şivanî kir heta me pez tedî min ji te re got me pez yetmîşê difirot. Îcar pez nema me dest ticareta xwe kir. Em ji te re got te ticaretê kir. Wek 10 sala me her firî û kirî û firot û me bir zozana me du birê me sê birê me hebûn me her sal neh şivanê me hebûn. Her wextê Xwedê şeş şivan li ber pezê me bûn. Em xwe nedibûn şivan. Xwedê dida nesîbê wa jî tê de bû û zivistan, payîz, bihar, havîn daîma şeş şivanê me hebû. Em navê zozanê xwe jî em ê bêjin da xweş bibe. Warê Mijdîn yê mala axayê me bû. Zimanê zozan got navê warê Mijdîn bû. Pê ve em dihatin Kerapêt ew jî zozanik bû. Em dihatin warê Banî ew jî zozan bû. Em çûn Kevî Kurmiyê ew jî zozanik bû. Em çûn Axîrovê ew jî zozan, Gol Rejî ew jî zozanik bû. Enî her min got ji te re min got 12 bav hema her bav jî diçû ser zozankê. Piştî wa zozana em ê bêjin keys hebû, ev zozanê eşîreta me bû. Yanî qedîm û zeman ji wextê ewa ve jî sultana de jî zozanê me bû. Em çûn wa zozana, em çûn ber heywanê xwe û em diçûn me kêf dikir, me dawet dikir, me diçûn malê hev û ba zozanê hev me gava bûk dianîn, em siwar dibûn bi hespa em çûn me bûkê xwe dianîn û eydê me çêbûbû em diçûn di eydê hev û din em digeriyan. Piştî wê kê danî urf û edetê me jî ev bû yanî me koçerat bû, keyf bû, eşq bû. Şefeqê heta sibê li wê dê ev zozanê me hîç dar tinebûn, dar. Gûnî hebûn. Yanî gûnî tişkî ew ji wek dara ye, tu nav tu gûnî te dîtina ne. Pîreka di havîna şivana her agir berdidayê dişewitî. Sala di em dihatin qoratê wa diman, pîreka diçû dianî eyn wek dara bûn. Bê mane sergînê rêxê dewara top dikirin dianîn me li ser xwarina xwe çêdikirin. Xwarina me jî li ser agir bû. Nanê me jî ê sêlê bû. Yanî pîreka çêdikir. Em diçûn me pezê xwe didot. Em dihatin me êvarê me gênca dawet dikir. Me birê dilîst, me holê dilîst dibe. Me xwe ser hev de davêt em dema dibêjin me digot bapûtan me ew dileyîst. Yanî keyf û eşqa xwe me dikir. Her malê yek şivan bû yanî tevê li malê betal bûn. Em vê zozanê diçûn wê zozanê dîsa me li ba hev şer dikir. Me şox ji xwe re dileyîst me îşê kar karê xwe dikir. Û gava em dihatin jî me îro li vir datîn em ê bêjin îro me li vir datîn ya em dihatin wê dê me tabî çûn hatina me heta em diçûn dihatin mehek derbas dibû yanî îro li vir bûn sibê li wir bûn du sibê li wir bûn sê sibê li wir bûn heta em diçûn cihê xwe. Yanî em ê bêjin em ji zozana dadgeriyan û em dihatin dîsa pira reşa hebû a bêdarê hebû em ser pirê re derbas dibûn em dîsa dihatin wê deşta kaniya bizmala eşîret hemî li wir top dibû ji te ji etara bivê te ji terziya bivê te ji hirîkira bivê te ji dinya tev dihat wê dê nava mala. Her bavekî her qebîlekî terzîkî wî hebû. Dikanik tê de dihatîn yan panî kirê wî hebû, hirî kirê wî ticar dihatin, yê pez dihatin, melayê me hebûn, her melayekî mela me dianî her melayekî konê wî pênc şeş heft stûnî bû û yê feqa jî hebû her dema em dihatin wê her wê her sal 50 60 feqe Dihatin ba wî melayî dixwendin. Ratiba wa tev ji mala wû. Êvarê dihatin ratibê xwe gava em biça zozana malê zengîn heyekê gîskek dida wa ji xwe re di şejê dikirin heta payîzê em dîsa dan hê gîskê wa xilas nedibû her roj xwe re yek şejê dikirin. Erê. Ê gava em dihatin wê dê em ji wê dê dîsa bela dibûn em diçûn diketin rê de em riya xwe de diçûn û me li vir û li vir dihatîn ya li wir dihatîn ya me nanê şivana dibir û em diçûn me pas didot û em welê diçûn heta em diçûn Misêbînê ser koza. Kozê me jî me ji xelkê kirî dikir wî çaxî belaş bûn em ê bêjin em heft meha diman wê dê em ê bêjin perê hingê bi hezara bû ne milyona bû em ê 10,000 bû 5,000 bû 3,000 an gorê mer'ê yanî halê mer'ê wê. Em diban wê dê me ka dianî me ce dianî me pezê xwe hinek diçûn ber bizina hinek diçûn ber stewra hinek diçûn ber pezê şîr hinek diçûn ber berxa yanî Welê heta biharê me dîsa ka didayê, me ceh didayê. Gava berf bihatana şod mal de dima û em heft meha li wê dê diman ser wê kozê. Em û xweyê wê kozê dihatin çûn taziyê hev din û şahiyê hev din û gundê me ew gund jî dibû wek eşîran me, me hev û di nas dikir. Çiqa nexweşiyê wa hebû em pê vidiçûn. Yê me hebane ew dihatin. Cana esker dihat ewa digeriya li firarê eskeriyê digeriyan dema bihata cewab dida me digot hatin firara xwe ji nav mala direviyan diçûn çûn çiyê yanî wî miqamî jiyana koçerekiyê wisa bû. Em ê her roj herin cîkî danin em ê wî çadirî danin vegirin kon. Em ê tê de razên, sibê em ê danin erdê bipêçin, dewarê xwe kin û bi rê ve herin. Wek îşê du sê saeta vê cê me jî belî bûn. Yanî wek em em îro me ji vir bar kir, me zaniye em ê sibê li ku dê daynin. Em ê bêjin me îro ji vir bar dikir, em sibê diçûn ji derbîn dora me em çûn Kêrikê. Me li wir da dinya, me pezê xwe didot û me halê xwe îşê xwe dikir, em sibê ji wê de diçûn Lîçikê. Wî miqamî her roj em ê danin û em ê wî cê malê xwe çêkin û dora me çît hebûn dora kona. Wê çîtê xwe pîrekê rast kin, wê herin dara û wê herin avê û wê em jî diçûn ba pez heta êvarê em dihatin şîva me, nanê me tev wê hazir e. Em ê şîva xwe bixwin, em ê êvarê herin malkê ji xwe re civat bigirin. Hinek dengbêj hemû distiran, hinek hebûn serhatî digotin, hina digot çîrok digotin, hineka welê em rûdinişin heta bi wextê xewê em radizan sibê em radûn me mêj dikir, me ew kon datînan û me li dewara dikir û me dişidand û em rojek di pêşvitir diçûn. Her warê me cihê me belî bû. Em biça kêlê me zanî em diçin kurî. Wî miqamî heta em diçûn deştê û zozana wisa diçûn. Îhtiyacê me ew însan dema bata cîkî yê herin bajêr hebûn. Panîrê xwe hemû li dewara dikirin. Zilamekî navdar war diçû yê da zilama eskerî ne yekî pişt cizdana wî qaçax hebû. Xwe re dibû yê di tev pîrek vê re diçûn. Pîrek diçûn dihatin Sêrtê îhtiyaca wan her sê meha ew panîr difirotin. Û çi ihtiyacî hecî ihtiyaciyê wî heba yaz dikirin, çi jê re lazim ba, cil ba, pêlav ba, xwarin ba. Şo xwarin nedianîn, şekir û tişt miştê welê dianîn. Tabî em ku biça etarê me hebûn. Em li kî dê ba li pey me diana. Panîkirê me hebûn. Panîkirê me xelkê Midyadê bûn. Me sibê me ew panîr dida wa ewa dibir ser ji edê em çûn kêdê êvarê dîsa dihatin ba me. Dîsa panîrê xwe dikişandin diçûn ser cehdê em cîkî di diçûn eyn pey me dihatin heta dihatin zozana. Tabî karê wa jî tê de hebû dewarê wa hebû panîr dikişandin dixistin torba de û dibirin difirotin me dida wan. Îca dema ihtiyacî heba ewa dianî. Me digot tê filan tiştî filan tiştî tê ji me re bînî dianî. Axleb li alê Cizîrê bûn. Şo sêrd welayeta me û lê em diçûn Cizîrê û Misêbînî. Ez boy koza, kozê wê xweş bûn. Berf nedihat. Yanî em diçûn wê dê me koz digirtin. Ew kozî me bi jin dike. Yanî bi jin heywan nediçûyê. Zanî? Me nedişt heywan herê. Gava em biça wê dê Pezê pezê stewr em ê bêjin nazê. Ew başka alîkî dike ew da din siba serê malê yek diçû ber pês. Diçûn wê kozê wek em ê bêjin alana pênc şeş donima. Didan ber wî pezî nediştin herî cêdî. Wê heta êvayê li wî cî ba da heta ew pez ew çêre Tev bixwara. Û êvarê dihat ma sibê dîsa eynî welê dibirin parçekî di didanê. Vî miqamî heta dibû bihar îdara wî pezî bi wê kozê dibû. Danî tavî dema payîzê baran bihata gî hewqasî çêdibû. Pûşê havînê hewqa bû yanî zehf xweş bû. Wî miqamî bû yanî ya li ser kozê. Û ya di jî em dema li ser kozê me ew îş bikena şo dibû bihar, biharê diket nîsanê de em dîsa me bar dikir. War bi war em dihatin, em dihatin Hezexê û em dihatin Pira Cizîrê re derbas dibûn û û Qesirka Gêlî re û em dihatin Şernex û Em dihatin Bewrarya û yanî bi wî miqamî. Îcar her kesî em nas kirin yanî ji wê dê heta wê dê çi gundê heyî em dibûn wek eşîre hebû din. Yanî gava mal bihatana nasê me li wa gunda hebû yê bihata got ala panî ji min re lazim e, hirî lazim e, nizam çi lazim e. Koçer dilê wa fere bûn, zengîn bûn, xweş bûn, miletê gunda feqîr bû. Wê jî dihatin lolik didan wa, panîr didan wa, hirî didan wa yanî bê pere. Yanî ji min heze ji Misêbînê heta em bi çawa nêziya em tê re biçana em bûbûn wek malekê. Êvarê dema dihatin wê de tedî 100 zilam ji wa gunda dihatin nava êlê. Dihatin keyfê dihatin ji bo merhebayê ji bo ew ê dihatin êvarê diman wê de heta me bar dikir ew çûn malê xwe. Êca zanî çawa yê bravo. Ew konê mezin yê pirs. Ew gundê Emlî. Me dipêça, me dibir datînya bawo. Heta sala din em şa zozana bihata. Ê malê, ê malê çiqa mezin ba, em em jî dibê stûnê ber kon. Dîrekê ber kon yê çiqa mezin ba çar bûn. Ew kon hêstirek me ya zexm kîvana dema me dayîn yana sibê li wê hêstirê dikin. Yanî her hêstirê her dewarê nedikarî wî konî bibî. Gava em biça kê dê me yê konê xwe dayîn ya dîrekê xwe bida ber dora wî me yê bigirta şopa jî elimî bû. Bi me dibir doşa welê rûdiniştin yê didulviyalî hin rûdiniştin hin viyalî rûdiniştin yekî jî her keskê serê pezê xwe digirt û me pez diajot bêriyê ew pez elimî bû dihat bêriyê heta yeko yeko didanî elî me tiştek nedida dorê elimî bû pezekî welê hî hî bû pezê koçerî bû yê malê bû hî bû bû me didot Û bêrîvana şîrê xwe dibirin diçûn û vêcî me ban dikir berxa, berx dihatin berxvana me di berx berdan nav pez. Me yê pezê xwe bimêjandana û me yê mêjokê me hebûn me mêjok dimêjandin û qederkî wê nav di ji xwe re biçêriya istireheta xwe her keskê berxa diya xwe bidîta bêhna xwe pê derdixist û me werê şelî dikir bir qederkî dibir Em pêşiyê disekinî, berx jî welê elîmî bû. Hema gava me berx bada, berx cihê xwe disekinî, pez diboriya, diboriya, diboriya heta pez ji navê xwe laz dibû, berxa xwe tev nedida. Hege ki şaş bibana ew jî me dadgeran. Dema pez jî xwe diavê diçêya, berxê li wê dê me xelên. Em yê li mal û şivanê berxa û yê pez em ê li wê dê ji xwe re xeber bidin, bişteqilin, kêfê bikin. Çadira em tê de çêdibû, miyê bizina bû. Hek bizinê me neyê terlîba bizin. Em diçûn me ji xweyê bizina ew mû dikiriya. Me dianî malê diya min hek jin bira min şe hebû şe. Şe ew jî haletik bû dar bû vêce welê hesin tê dida diçikandin welê pê çê dikirin. Pê çê dikirin dirêstin pê teşiyê diristin dikirin rîs. Dikin rîs û welê tem çê dikin. Du dar li vir dikutan, di do jî har wê da dûr dikutan û vêce welê pê vi dibin pê ew dikin wisa şelîtê ew dibû diya min ser û din diya min xwe çê dikirin û pê hey navê çê na na Kerkîtik digonî. Ew jî hesin bû. Kerkîtik hebû lê didan welê da sert bibe. Lê didan lê didan du roja de şerî yanî çê dikin yanî tayîşê wî jî a hewqa bû. Çê dikirin me pevi didirûtin û me pevi didirûtin qulîçkê wî jê xericê stûna me tê derdikir eyn miletê ewa xwe çê dikir. Kes ne fabrîqe ne ti tişt ewa çê dikir. Me wî miqamî çê dikir û me heywanê xwe û pezê xwe dêxist êdê. Cil, vêga cil şal û şapik hebûn. Yanî ne qumaş bûn. Ji ew jî ji bi tiftîkê yê çûra bûn. Du qismê bizina hene. Hinek çûr in, yê yê bizina dibên qirix, yê yê çûra jî dibêjin tiftîk. Ew bêjin miletkî me yî dihê hebû ero. Ewa çê dikir. Eyn ez çawa ji te dibêjim ew zirav çê dikirin. Yanî werê wek wek ev ew ê yanî ji benkê dirûnê jî zirav çê dikirin. Ewa ew şal çê dikir bêje tiştekî wisa delal li dinyayê de tune bû. Ew şal danî nav yanî me nas dikin bêjin metîn çê dikir jê re te digotin tê ji min re dest şal çê dikir. Pantor bû gulmek bû çaykê dibû. Yanî qatê wî hingê jê bihatir tune bûn. Axlebê koçerata me ew li xwe dikirin. Û yê dî jî qumaş yanî nayê bîra min wele tê bîra min dolav hebû dolav. Pembo. Pê dolavê jî diristin dolav. Ew diristin vê jî dikirin caw. Tê bîra min. Caw şûna ha vî wisa ewa bi xwe çêdikirin ne bi fabrîqeyê. Çêdikirin û difirotin xelkê. Yanî pembo pê dolavê diristin em jî dikirin tayikê wî û çêdikirin vê jî ji wî re digotinê caw. Yanî wek şûna ha vî. Îcar hingê heval zanî çawa bû. Îdeolojîk tune bû. Min tê bîrê pira Cizîrê tune. Em li gemiyê diçûn dihatin gemî. Gemî tune. Tu zanî gemî çi ye? Ya li ser avê. Ew qasê malê me em gemiyê çûn dewarê xwe, zarokê xwe, pezê xwe me tev dixist gemiyê de. Ji her gemiyê carê 50 40 pez diçû tê de. Ew qasê pêz em ê bi gemiyê sê roja sê şeva em diman li ber wê gemiyê. Vî gava gemî berdan av zehf mezin bû ne wek vê gavê bû. Em ba Cizîrê re derbas dibûn. Ava pir mezin bû. Wê here wek kîlometreyekê here. Em ê li wê derî pezîvalek in û em sê çar xortê bikişînin bînin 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 eyn dîsa wê dê daqene here cihê xwe. Wê dê xwe berda diçû dera jê pez dêxistin tê de. Îca me dewar îca em zarok bûn cihê Me cirêfê cê cê qeyik dajo binê wî ew bû. Em zarok hemû dêxistin wir, digot hûn di wir de bin. Em dêxistin wir de dewar û pez dêxistin ser me de heta derbas dibû. Vêca em gemiyê derbas dibûn. Min tê bîrê pira Cizîrê tune bû. Ev pira vê gotinê tune bû. Qeyik hebû yek yanî ji Sêrtê heta here Cizîrê 10 gemî li ser avê bûn. 10 gemî. Gemiya Ya bafê hebû. Kemî digonê gund digonê bafê. Ya xendekê hebû ew jî gund bû. Ya cerihiyê hebû ew jî gund bû. Ya germavê hebû. Vêga qaplîca belkî ûn çûnê. Ew ewa hane. Û ya xêstê hebû. Ev her pênc gemiyê hade em tê re derbas dibûn. Yanî em ser de derbas dibûn. Tişt li rê tune bû ne em kevin gemiyê. Av bû kesî nedikarî li avê herî. Av pir bû. E. Di va her pênc gemiya re em yanî me keysa xwe di kur bidît em çûn ber wê gemiyê. Îcar payîza av hindik bû pez li avê diket diçû pez. Mal û dawar dîsa diketin gemiyê de. Gemiyê derbas dibûn. Du roja sê roja em diman li ber gemiyê heta dibir û dianî. Tabî ew jî zor bû. Hikmê milê wa bû. Em derbas dibûn diçûn Misêbînê. E, payîzê em diçûn wa da ser koza, biharê em dihatin û cem çend va çayê bota de ji te re bêjim gabarê û herikorê û û cûdî û em ketin wa çiya de koçera dibû. Her keskî cî kiriş xwe re diçû keyfa pezê xwe cê pezê wî li kur xwe ji ber wir diçû.